بری چند روزان تددید به تایبەت داخوانیان هێزن حکوومەتا ڤەگوهێز هەمژی ڕاگەاندنا وان تەتەماشەت کرد دەبێ قەیس شێخ مەقسوود بگشتی برن کۆنترۆل کردن bi destê xwe anîn yani agahiyên bi vî awayî belav dikirin. Lê di dema ku hewl dan derbasî her du taxan bibin xelkê Şêx Mexsûd helwesteke din nîşanî wan dan. Wekî ku her kesî di dîmenan didît li beramber wan sekinên û nehiştin qet gavekê jî derbasî hindirê Şêx Mexsûd bibin. Berî wê jî avan çekdaran tevahî riyên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê girtibûn an got dorpêç li ser wan sepand bûn. Piştî ew ê berxwedanê û piştî destwerdana gelek aliyan êdî ev hêzên hikûmeta veguhêz neçarman ku wan riyan vekin satirên axê û çekên giraniyê ku li wê derê bicî kiribûn ji wê derê rakin. Di van kêliyan de agahî ji me re hatin ku sê riyên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hatine vekirin. Bi vê yekê mirov dikare bipirse ka hikûmeta veguhêz çi bi dest xist? Hat xwest van taxan bigire kontrol bike lê di dema ku bersiva xelkê dît gav bi paş de avêt û niha jî neçar e ku wan riyan bi temamî veke. Ev dîmenên vekirina riya awarid de a bi ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ve ye. Nûçegihana me ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ragihand ku li gor peymanê diviya bû îro 5 rê di navbera Heleb û her du taxan de hatibana vekirin lê tenê vê gavê sê vebûne. Riyên vê gavê vekirî Suryan, Eşrefiyê û awaridin. Hêzên hikûmeta veguhêz bendên ji axê ji pêş riyan rakirin û bendên kontrolê yên di navbera wan û hêzên ewlekariya hundirîn an got asayîşê de hatine aktiv kirin. Lê heta niha her du riyên serekeyên Eşrefiyê û Cezîrê girtîne.